Ji ekranên Jin TV ev dem û hemû demên we xweş be bînerên ezîz, bi xelekeke nû ji bernameya gotûbêj em li pêşberî we ne. Em ê di xeleka xwe ya îşev de ronahiyê bavêjin ser pêvajoya aştî û civaka demokratîk ku Rêberê Gelê Kurd Birêz Abdullah Ocalan dabû destpêkirin. Gelo ev pêvajo heta çi astê dimeşe? Her wiha derxistina Rêber Abdullah Ocalan ji zindana Îmralî wê çiqasî bandorê li serxistina pêvajoya aştî û civaka demokratîk bike? Ev pêvajo çiqasî bandor li aliyê Kurdistanê taybet Rojavayê Kurdistanê kir? Di heman demê de em ê rojeva Rojavayê Kurdistan û Sûriyeyê jî bigirin dest. Entegrasyona demokratîk ku li Sûriyeyê tê meşandin, gelo heta çi astê li gorî pîvanên demokrasiyê tê meşandin? Di heman demê de ev entegrasyon em dikarin bibêjin di riyeke rast de dimeşe. Her wiha ji bo serxistina vê dem entegrasyonê di heman demê de ji bo misogerkirina mafê gelê Kurd heta çi astê yekîtiya Kurdî û aliyên Kurdî girîng e. Belê temaşevanên hêja, ev pirs û gelek pirsên girêdayî vê mijarê mê bi hûrguliyên wê li gel mêvana xwe hîn bêhtir nîqaş û gotûbêj bikin. Li stûdyo li gel me rêzdar Netewî Xemgîn amade ye, berdevka Meclisa Jin ya Partiya Yekîtiya Demokratîk. Dema te xweş be rêzdar Netewî, tu bi xêr hatî bernameya gotûbêj. Spas dikim ji bo we jî. Spasiya we û bernama we dikim. Gelek spas ji bo te. Em ji vê dê dest pê bikin rêzdar Netewî. Bi banga Rêber Abdullah Ocalan ya Aştî û Civaka Demokratîk gelek kar û xebat, gavên dîrokî ji bo serxistina vê pêvajoyê hat kirin. Di heman demê de gelek deng tên bangkirin ji bo derxistina Birêz Abdullah Ocalan ya fîzîkî ji zindanê û dana wî mafê hêviyê. Gelek alî, gelek parêzer, gelek kesayetên rewşenbîr him nameyan dinivîsin, him ji bo cihê rayedar vê daxwazê pêşkêş dikin. Ya herî girîng jî gel bi tevahî vê dixwaze ku mafê hêviyê bikêje Rêber Abdullah Ocalan. Ji bo serxistina pêvajoya aştî û civaka demokratîk em vê ji te bipirsin. Derxistina fîzîkî ya Birêz Abdullah Ocalan heta çi astê bi serxistina pêvajoya aştî û demokratîk ve girêdayî ye? Hûn çawa dibînin vê yekê? Niha di serî de demê me re rewşa Rêber Apo di hundirê zîndanê de bû 27 sal di hundirê zîndanê de ye. Çi hûn milê wî qanûnî, milê wî hiqûqî tu meyze bike çi maf nemaye giz Rêber Apo di hundirê zîndanê de bê. Heger tu qanûnê nav dewletî tu meyze bike yekîtiyên netewên demokratîk ê nav netewî yanî bila cezayê seroketiyê nemaye. Zaten rixmî ne cezalî yanî ne cezayekî wisa tu sûcekî wisa nîne 27 sala Rêber Apo di hundirê zîndanê de bê. Heqekî xwe yê meşrû e. Heqekî meşrû gor qanûnên navnetewî jî û gor qanûnên ê em bêjin milê wî hiqûqî jî heqekî wî meşrû e wek netewekî Kurd hebûna wê di nav netewên dinyayê de were qebûlkirin. Ema ji bo hebûna netewa Kurd û ji bona azadiyên gelan û ji bona azadiya jinê Rêber Apo 27 salê xwe hatiye girtin. Û rixmî 27 sal qediyaye yanî. Ji bona vê ji ber zihniyeta heyî di di navnetewî giştî de zihniyeta heyî li ser esasê şer e. Û ev 27 sal girtina Rêber Apo jî 27 sal jî li hemî Rojhilata Navîn jî şer e. Pirsgirêkên şer kûrtir bûye, xurttir bûye. Ji bona wê dewletnetew ber ve hilweşînê çûn, nemaye. Ê zererê dibînê û ê wek milet yanî vê zererê dibînê. Wek jin vê zererê dibînê. Mesela ev şerên li hemberî civakê tê kirine. Dewletnetew eqliyeta xwe dixwaze bigore xwe zindî bike, xwe nuh bike lê ema pirsgirêkê civakê çareser nake. Ji ber civak di pirsgirêkê pir kûr de jiyan dike. Pirsgirêkê civakî aborî heye, îradê heye, nasnamê wî siyasî heye, pêşengtî heye û gelek tişt em karibin bêjin sosyolojiya vê civakê gereke me re çareser bike heye. Ji bona wê Rêber Apo xwaste pirsgirêkê civakê ê bi salan e, bi hezar sala ye. Jiyan dike gereke vê pirsgirêkê civakê çareser bibe. Civak nayê wê manê tenê civak ke wek însan tenê jî. Ne tenê wek însan pirsgirêkê yanî mirov çareser bike. Pirsgirêkê gerdonî ye, pirsgirêkê ekolojîk e, pirsgirêkên aborî ne û li kêleka wê pirsgirêka civakî ye, ê mirov e jî. Li kêleka ê mirov di nav civakê de jî pirsgirêkê jin e, ê ciwana ye, ê pêşengtiyê ye û gelek ev pirsgirêkna pêwîst e were çareserkirin. Fe ev projeya Rêber Apo, ev fikra Rêber Apo yanî fikra derxistiye di qirnê bîsta de fikrike hew qese pêşketî çareseriya yanî bo alternatîfek li hemberî qirnê bîsta. Rêber Apo alternatîf ji bo qirnê 21 a bînê qirnê bîsta nebê yanî bînê çaxê bîsta nebê ji ber çaxa bîsta hemû bû çaxa şer. Îtîfaqiyê Sekisbîko tê de bû perçekirinê yanî herêma Rojhilata Navîn tê de bû perçekirina Kurdistanê eynî wext tê de bû û gelek tişt gelek şer gelek mecazêr di hundirê qirnê bîsta de çêbûye gelek înkarkirin mezerê Kurda ye mezerê Ermeniya ye mezerê Êzîdiya ye eynî wext qetlîama jinê zatê jin hîç pê îtîraf nekiriye nehatiye qebûlkirine qetlîamê li hemberî ekolojî ê tê kirine seddê çê kirine ev seddê hemî xeter yanî em bêjimêrin bi dayiye navê hew qese di qirnê bîsta de yanî bi hemî rêbazên şer Krîzek mezin hebû. Krîzekê mezin û û kîmyasal hatî şolandin. Rast e belê. Yanî kîma wê li hemberî civakê ye, li hemberî gerdûnê ye hatiye çêkirin. Enfalê çêbûne, Helebçeyê çêbûye. Ev ne hemû hatiye meşandin. Ji bona wê eynî di qirnê bîsta de pirsgirêkê Îsraîlê ye, pirsgirêkê Filistînê ye. Hel nebû yanî. Sed sal in şer dikin. Sed sal in Filistîn û Îsraîl şerê hev dikin. Yek yekî nekarî tune bikira, yek yekî jî nekarîbû hevde qebûl bikira. Û çareser nebûye. Di encamê de hezarê mirovan çû. Bi hezaran mirova ji aîla, ji malbeta û yanî tesîrê xwe çêbû. Eynî Kurdistan di navberê çar perça de her serhildanê Kurda li hemberî wî dewletî ye. Yanî serhildan di Rojhilatê Kurdistanê de li hemberî sîstema Îranê ji ber Netewa wî înkar dike, erdingariya wî înkar dike. Eynî li ser Iraqê ve erdingariya wî heya niha pirsgirêkê Kurd û hikûmeta Iraqê çareser nebûye. Pirsgirêka Îranê û Kurd çareser nebûye û netewê di jî. Di hundirê Bakurê Kurdistanê pirsgirêkê Kurd û Tirk çareser nebûye. Di hundirê Sûriyê de nefs kezelêk amar. Ê sed sal in e ev pirsgirêk dirêj dike û her şer û her Krîzê kûrtir dike, vê mişkilina çareser nabe. Ji bona wê Seroketê Rêber Apo alternatîf li hemberî vê danî. Banga aştî û demokratiyê ku sed sal in e şer e, ji sed sal vê şerê tê kirin, we yek ne karîbû tune bikira, ne we karîbû înkar bikira, ne hûn bûn hêz, ne we hêza zeîf we karî tune bikirana. Ji bona wê 50 salî jî wek Kurd, wek mêjiyê Kurd, Li hemberî vê zihniyeta a heyî înkar û tunekirinê şerek pêş xistin, tekoşînik kirin ji bona hebûna xwe wek Kurd biparêzin, lê ama li vi derê de ne wekanî ew Kurda tune bikire, zeîf bikire, ama Kurd jî hûn tune nekirin, zeîf nekirin, lê feqet şerekî 52 sala ev şera pêş ketiye, pêwîstî heye bi guhertinê. Yanî pêwîstiyê guhertinê çi bibe ye? Di milê fikrî de ye, milê felsefî de ye, milê sîstemsel de ye, milê distûr de ye, pêwîst e guhertinek were çêkirine. Ji bona wê Rêber Apo banga aştî û demokratî kir. Sed sal şer bi ser neket, em sed salî ka ji bo aştiyê kar bikin. Belê. Em vê aştiyê pêş bixînin. Ji bona wê Rêber Apo bangawaziya aştî û demokratîk derxist pêş. Lê ema Bangawazî tenê têrê nake. Yanî bangawazî tenê Rêber Apo bang kiriye aştî û demokratiyê Rêbertî bang kir, alternatîf seroketiyê Rêber Apo danî, proje wek dibê menevîsta şan na projek çawa alternatîfa qirnê bîsta ye ji bona wê bangawaziya Rêber Apo erka xwe kir. Li kêleka erkê xwe gavê xwe yî bi cesaret, kes nikane zû zî gavên cesaret bavêjî. Yek dewlet netew newîrê gavekî demokratîk bavêjî ya de maddekê destûrekê bidê guhertin. Lê ama Rêber Apo partiyê 52 sala ava kiriye, ew partiyê hewqe xwedî şehîd in, xwedî birîndar in, xwedî bi hezara endamê vê partiyê hene, ew partî guhert yanî partî fes kir. PKK ku bila PKK heland yanî elan kir ku PKK rola xwe qediyaye. Dewra xwe qediyaye. Bi cesareteke pir mezin yek serokên dinyayê yek hizbên partiyan nikarin bêjin e min partiya xwe çêkir û ez partiya xwe jî fes dikim li şîna wê ez alternatîfekê din projeyekê sîstemekê demokratîk ez pêş dixim. Belê rêzdar Netewî, kesayetekî bi vî rengî, gavên dîrokî bi vî rengî avêt, gelo gengaz e pêvajoyek li ser erdê bê meşandin û ew bi xwe di zindanê de be? Îşte em niha em ê werin wê. Yanî mubadere ji milê Rêber Apo bû. Dît nan şerekî cîhanî sêyemîn heye li hemberî civakê û li hemberî dewletê xeterîkê pir mezin heye. Ev şerê cîhanî ê sêyemîn pêwîst e guhertinik û veguhertinik çêbibe. Rêber Apo ew gava avêt lê ema gerek şert û zirûf wê Rêber Apo çêbibin. Tevî kar bibe ye. Ji ber proje ji milê Rêbertî derketiye. Proja em dibêjin Menevîstoyê Demokratîk çawa sîstemekê demokratîk di hundirê hemî welata de çêbibe. Sûriyê de bûye, Îranê bûye, Iraqê bûye, Tirkiyê bûye, çawa entegresyonê çêbikin, bi hev re bi hezarsala vê gelina bi hev re jiyan kiriye di hundirê distûrê demokratîk. Teyb kê van pêk bînê? Mîsal Rêber Apo ev partî çêkir. Û Rêber Apo ev îdeolojî û ev alternatîf derxistiye. Yanî menevîsta demokratîk Rêber tê çêkirî, Rêber Apo alternatîfa şîna wê daniye. Dibêjê ji bona hemî Rojhilata Navîn ji vî şerî xilas bibê, îflah bibê, ji bona hebûna Tirka bimînê, ji bona Tirkiyê de perçebûn çênebê, ji bo Îraqê de, di Îranê de, di Sûriyê de Ji bona wê pêwîstiyê xwe bi pêk ve jiyankirinê heye, bi hev re jiyankirin heye. Ji bona pêk ve bi hev re jiyan bike pêwîst e bi hezara qadro hene. Ez vê qadrona îqna bikime. Yanî min niha meselen partîkî 52 sala li ser vê bi hezara qadroyê xwe hene, bi hezara gelê wê heye, endamê wê hene. Kê van îqna bike? Anca rêberê wan wan îqna bike. Belê. Ji bona wê pêwîstî heye rêbertî jî mecal jê re vebibe. Meselen mecalê karkirinê jê re vebibe, qanûn derbikeve. Yanî milê qanûnî, milê siyasî bi rewşenbîra re îqna bike ye, bi dewletê re nîqaş bike ye, bi eynî wext siyasetmedara re nîqaş bike ye. Proja jin heye, hew qesa jinên azadîxwaz hene, pêwîst e bi jina re nîqaş bike ye, pêwîst e partiyên heyî re nîqaş bike ye. Ji ber rêbertî kefelet girtiye ser xwe. Yanî mesûltî ji dereceyê yekê û ê dudiyê rêbertî dibêjî ez kefeletê radikim, ez digirime ser xwe, mesûltiya vê digirime ser xwe, ez vî partî fes dikim, şîna wê ez menevîsta civaka demokratîk ez vê derdixînim pêş. Sîstemê komîn û komînalbûnê ez vê derdixim pêş. Ê wê demê pêwîst e pîşê serok vebibe. Lê qanûnî de ev heqê hêviyê were dayîn. Yanî Wek dibêje bawerî were dayîn. Destpêkê em baweriyê bidin hev de. Ev li ser vê esê baweriyê û em çawa rêbertiya me li vi derê jî dest bi kar bike. Ê ema heya niha rêbertî hev gav avêtine û her proje jî pêşxistine û her eynî wext rolekî xwe pir xurt lîstiye pêşa vî şerî girtiye. Yanî kedê Serok Apo gerek were dîtine. Serok Apo şev û rojê xwe dike yek yanî gerek kedê Rêber Apo were dîtin şev û roj ji bo aştiyê û demokratîk kar dike, ji bo civaka demokratîk kar dike, ji bo Tirkiye berve şerekî pir dijwar neçe û yanî Tirkiye tengav nebe, civaka Tirkiye, civaka Kurd, hemî civaka di hundirê Tirkiye de tengav nebe û eynî Rojhilata Navîn ji Sûriye de bigire, Iraqê, Îranê de bigire, pêşa vî şerî bigire seroketî şev û rojê xwe dike yek. Vê keda were dîtine. Ji bona wê pêşa şer digire. Rêbertî dibêje teknîk pêşketî, zeka sinaî pêşketiye, hewqasa pêşketinên Te dinya bûye teknîk û teknolojiya ji bona wê rolê însan nahêlê, rolê mirov nahêlê, ê civakekê ser erdê dinyayê were tunekirin bi yek ew ê. Ji bo wê pêwîstî heye pîşa Rêber Apo were vekirin. Tevî kar bibe, xebat bike, kanibê eynî zat Baxçelî jî gotiye gerek e Rêber Apo di hundirê vê lijnê de lijna a Bi rêvebirina vê xebatê ji Rêber Apo bi xwe vî karî bike. Zoti Baxçelî jî gotiye û pêwîst jî Rêbertî di hundirê wê lijnê de ciyê xwe bigire ye. Û Rêbertî li ser milên anayasayê dundirî Tirkiyê de yanî qanûnê dundirî Tirkiyê de bûye û ê cihê menî tevayî Rêbertî bibê xwedî rol gi Tirkiye hebûna xwe hîn xurttir bibe. Belê. Bêguman dema ku em dibêjin pêvajoya aştiyê em tenê Bakurê Kurdistanê ve girê nadin. Helbete bandora wê li ser her çar perçê Kurdistanê heye. Em wekî Rojavayê Kurdistanê em bigirin dest rêzdar netewî. Bandora pêvajoya aştiyê û civaka demokratîk yekser li Rojavayê Kurdistanê hat. Ji 29ê Çileyê de peyman hat imzekirin. Rewşa Sûrî te da diyarkirin 100 sal krîz hebû. Sûrî jî beşek ji wê krîzê bû ku 15 sala di nava krîzê de ma. Piştî pêvajo hat destpêkirin, hilwişîna rejîma Beis hatina HTŞ'ê peymana 29ê Çileyê hat imzekirin. Ji wê demê hetan roja îro hûn dîmenê berçav hûn çawa dixwînin? Hûn rewşa herêmê ku tê re derbas dibe, rewşa Sûrî piştî peymana 29ê Çileyê hat imzekirin, li gorî dîtin û nerîna we hûn çawa dibînin? Niha ji bo gava aştî û demokratîk ê Rêbertî bang kiriye û gavên hatiye avêtin tesîrê xwe mubeşer li ser Sûriyê kir. Ji ber Sûriye jî di nav şerekî pir navxweyî de bû. Yanî şerekî pir navxweyî de bû. Şerekî em nikarin bêjin şerekî ke dewletê û civakê bû. Ne wisa bû. Ne dewlet bihêz bû Civak jî bêjê wela ev dewlete li ser min sîstemekî desthilatdarî dimeşînê ya de hiqûqê min înkar dike ke wek sazî dewlet tune bû. Yanî wek sazî dewlet nikarîbû terîfa xwe jî bikire û sîstema xwe rûnişke bida. Lê sîstemekê şer ê navberê çeta û civakê de bû. Yanî sîstemekê ji ber grûp hebûn, gelek grûp hebûn û heta niha jî hinek grûp hîn safî nebûne. Yanî hîn jî ev alozî di hundirê Sûriyê de hene, derbas nekiriye. Belkî dixwazin yanî hikûmeta mueqet dixwaze ke dewlet xwe saziya xwe heta xwarê bi cî bike, bide rûnişkandin, carekê din xwe zindî bikine. Lê feqet hîn çareser nebûye pirsgirêkê Sûriyê. Ema ew banga Rêber Apo a entegrasyona di hundirê Tirkiyê de Rêbertî dibêjî gereke bi riyên entegre, bi riyên demcê, bi riyê pêkve jiyankirin di dîrokê de ev heye yanê hêzekê pir mezin Kurd û Tirk bi hev re jiyan kirî. Ev tesîra xwe mubeşer li ser Sûriyê jî kir. Ji ber avakirina Sûriyê de Kurd bûn û hemû netewê heyî ev Sûriyê ava kirine. Ji bona wê dîrok naskirin, dîrok xwendin pir girîng e. Tesîra xwe jî li ser Sûriyê kir. Lê îtîfaqiya dayê Adarê hebû. Ev îtîfaq çima nemeşiya? Kê ev îtîfaq xera kir? Kê nedixwest ev îtîfaq pêk were? Di îtîfaqê de çi şaştî hebûn? Ti şaştiyên di îtîfaqê de tune bûn. Lê ema çima nebû hêzek ew îtîfaqê deyê Adarê pêk bihata, belkî rewşa Sûriyê niha gelekî cuda ba. Ê biba nimûneyekî Rojhilata Navîn, pêşengekî Rojhilata Navîn. Yanî belkî ne demokratîkê mukemmel bû, em nabêjin îtîfaqiyê dehê Adarê îtîfaqiyekî demokratîk mukemmel bû, lê feqet gavik bû. Gavik bû, ew gavina batana avêtin. Lê ema ew gav nehatin avêtin. Ji milê kê de bû, kê wisa kir, em nabêjin tam vê terefa bû ya yê terefê din bû. Lê esbeb hebûn, ê wek dibêjê xetekî sêyemîn hebû, mudaxile dikir, nedihêşt her du teref bigihîjin hevdu, îtîfaqiyê dehê adarê pêk bînin. Ev mudaxileyên ji derve de, dextên ji derve de, Nedihîşt di hundirê Sûriyê de îstîqrarbûnek çêbibe û bo sebebê şerekî û encamê şerê dayiye jî kê zerer kir ke wek Sûriyîna zerer kir. Yanî wek gelê Sûriyê zerer kir. Ji bo navê ê xeta sêemîn a muda ne xeta sêemîn a mudaxela sêemîn em bêjin ew mudaxela sêemîn zerer nekir. Ji bo navê jî îtîfaqiya a 29 Çeleyê pêşket ana jî ev îtîfaqiyê 29 Çeleyê ev îtîfaq çawa dimeşê? Di îtîfaqa de demê tu îtîfaqê dikê tu gor wê îtîfaqê dimeşê. Ne îtîfaq li milikî be û pêkanîn jî li milikî din bê. Îtîfaq îtîfaq e. Îtîfaqê de yek hebûna Kurda di hundirê destûrê de gerek were qebûlkirin. Ev îtîfaq e yanî. Ê din îtîfaqê ê heyî hêzê meselen em bêjin ê Qesedê wek hebûna xwe wek yanî heyî pêwîst e bimîne parastina xwe bike ama di domnî. Entegre bi ê Sûriyê re yanî. Yanî em bêjin di nava desteya parastinê de. Desteya parastinê de. Eynî wext li alanê xwe dimîne ye, coğrafya xwe diparêze ye, hêza xwe diparêze ema ne qute ji Şamê, ne qute ji parastina hundirîn. Ji bona wê ev gerek were meşandin. Hêjmar hêjmarê parastinê mesela bêjin ê Qesedê 100,000 e. Ev 100,000 gerek tu hemî di hundirî entegre de tu bi cî bikê ye, tu berpirsyartiya wê bigirî ser xwe wek parastina hundirîn. Ne tu bêjê tu gor îtîfaqê em bêjin. Ev gerek entegre bibin. Wê demê demê entegre bûn alana tê de ku derê ye, kijan alana ye li wê alana xwe bi cî bikê. Ê te çar lîwa te qebûl kirin. Sê lîwa. Na mesela sê lîwa. Sê lîwa te qebûl kirin ama ew sê lîwa we ser çi hêjmarê? Heger em ê ser hêjmara hîn nîqaş bikin. Ev hêjmar dibe ev hêjmar wê demê tu dixwazî pirsgirêkê 29 meyê îtîfaqê derbixî. Pêwîst e ê pêwîst ê heyî ew îtîfaq bimeşê. Ê niha Tiştê tê naskirin îtîfaq çawa dibe? Yani mesela gelek cara miletê me dibêje entegrasyon ne wisa rast e entegrasyon ne bi vî şeklî ye. Gelo ev entegrasyon li gorî pîvanên demokrasiyê dimeşe rêzdar netewî an na? Niha ne entegrasyon dimeşe. Niha çi dimeşe? Yani rast dibêjin demec û demec ama ne demec dimeşe. Niha îtîfaqiya 29 meyê dimeşe. Ev îtîfaqiyê 29 bibe zemînê demcê. Nang demê em dibêjin demec mudîriyet hene, muhafaza Hesekê heye. Di muhafaza Hesekê de mudîriyet hene. 60 mudîriyet e. 62 mudîriyet e. Ew mudîriyet ji pêkhateyê wird pêk tê. Bi sîstemekî demokratîk pêk tê. Û eynî wext ew mudîriyetê wi derê bi netewên wir mezet te netewa min te qebûl kiriye. Û te sîstema min te qebûl kiriye û tu dibêjî em ê demê jî bi hev re bibin. Wê demê ev endamê rêvebiriyê xweser de pêwîst e derbasî vê demcê bibine. Ev kê belî dike ye? Ma te gotiye gerek tu derbasî demcê bibê. Wê demê ev rêvebirî pêwîst e ciyê xwe di mudîriyeta de bigire. Lê hîn niha alozî çi carina derdikevin? Alozî, mudîriyet gerek e ji ku derê were? Cîkî din were. Mudîriyetê te xwedî tecrîbe ne, xwedî xibre ne, 14 sal ne vê sîstemê birêve dibine, sîstema mesela şiûn îctîmaiyê birêve dibêye, sîstema desteyê jin birêve dibêye, sîstemê zîndana birêve dibêye, yanî rêvebirî dibêye. Vê welata 14 sal ne vê Bakurê Sûriyê birêve dibêye. Bûye muezzam xwedî tecrîbe ye. Çima hîn em ê ser vî navî serî navê din ev mudîriyet kî bê ne kî bê? Pêwîst e ewna mubeşer çiyê xwe tê de bigirin gor îtîfaqê. Gor îtîfaqê 29 mê. Lê ama hîn ew carna bi xwe re ewa tînê. Pirsgirêka bi xwe re tînê. Em ser mesela em bêjin ê terbiyê. Ser terbiyê xelas me îtîfaq kiriye zimanê kurdî were qebûlkirin. Çima em ê carekê din nîqaş bikin, qebûl bibe, lewhe qebûl nebe, bi zimanê kurdî were nivsandin, neyê nivsandin. Çima em ê dûra vê nîqaşina bikin? Xelas me îtîfaq kiriye. Kurdî Erebî bi hev re. Zimanê pêkhatê herêmê ne yanî. Ê herêmê ne. Niha li Qamişlo em karin bêjin tenê bila ya Ermenî tenê bê ya Suryanî tenê bê ya Kurdî tenê bê Erebî bê. Zimanên esasî hene ew ziman hemî pêkhate ye û bimeşê. Eva ne tenê li vir çêdibe. Here Swêd Swêd li Ewropa Swêd her kes bi zimanê dayikê xwe diaxife û dixwîne. Meselen tu biçî hinek li wîlayetên tab'ê Îngiltere ne di perlemanê wan heye, di perlemanê de çê nabe hemû bi zimanê Îngilîzî biaxivin. Her kes bi zimanê xwe diaxive. Tercüman heye, min tercüme heye, tercüme dikine. Yani ji bona wê perlemanekê me hebe her kes bila bi zimanê xwe biaxive. Pirsgirêk di ku de çêdibe? Bilakes dewlemendî. Dewlemendî her kes bi zimanê xwe, bi çanda xwe û eynî wext berpirsyarê hev jî. Yanî him xwe berpirsyarê Sûriyê dibînê, xwe ne berpirsyarê netewa Ereb jî dibînê ye û eynî wext netewa Ereb jî xwe berpirsyarê Kurdikî jî dibînê ye û xwe berpirsyarê netewa xwe jî dibînê. Belê. Ne zeîf bûne. Lê ema entegrasyon niha rast e em kedikî didin. Em wek em wek PYD jî em ket didin entegrasyon bimeşê. Em Sûriyekê xweş çê bikin. Em Sûriyekê hedarî ava bikin. Em bi hev re Sûriyekê demokratîk ava bikin. Em ne Sûriyekê tim şer bi hev re ava bikin. Ev tecrîbê Sûriyê 14 sal ne şer dike. Bi çi serketiye? Serkeftineke çî nebû bi şera. Qeyb hatin dayîn gelek. Lê serkeftinê bi şera ê çî dibê çi ye? Niha di şera de hin milekî te yî berxwedaniyê tekoşînekî pir xurt tê kirin, tu destkeftiyê xwe diparêzê ev heye. Lê ema mesele niha di hundirê Sûriyê de heger ev şera çî nebûba û li hem netew qebûl kiribana û hemû ayînde qebûl kiribana û jin qebûl kiribana çima hevqese qeyîb me çixwe çima hevqe şehîd bidana? Heger te netewê min qebûl bikire çima me yê hevqe şehîd evana? Hevqese ciwan şehîd ketin 20,000 ciwan şehîd ketin ev 20,000 ciwan heger netewa wî te qebûl kiriba çanda wê 20,000 ciwan di nav sîstemê de demokratîk de çi qase Sûriyekê muezzam xweşî çê kiribana? Çi qasa xweş ê pêşengtî kiribana. Hemî xwendevan bûn, hemî ciwan bûn. Ji ber sebebêk tu wî înkar dikê, tu wî qebûl nakê, tu ne netewa wî qebûl dikê, tu ne îrada wî qebûl dikê, tu ne nasnama wî siyasî qebûl dikê, divê bi sebebekî şer û gelek windayî tê çêkirine. Ew jî mecbûr e ber xwe bidê. Tekoşînê bike. Ji bona vê meselen ev entegresyon her kes di milê xwe de rast ked û çaba bide û tekoşînê bike. Di kijan sahê de bî. Di hemî mudîriye de dibe ya de di ku derê de dibe tekoşîna xwe ji bo azadiyê bike, tekoşîna xwe ji bo netewa xwe bike, tekoşîna xwe ji bo xwe wek cins jin tekoşîna xwe bike, tekoşîna xwe yî demokratîk bike. Em vî welatî bikin sîstemekê Civakekê medenî, civakekê hedarî, civakekê demokratî em derxine pêş pêwîstî bi vê heye. Belê, te bal kişand ser xaleke girîng ku niha entegrasyon baş bi rê ve biçe ji bo ku rê li ber şer, pevçûn, xwînrijandinê li Sûrî bigire, ev entegrasyon tê meşandin. Dibe ku ne li gorî pîvanê demokrasiyê dimeşe, li gorî peymana 29 mehê dimeşe. Ji bo ku bi rastî jî entegrasyona demokratîk pêk were û mafê hemû netewên Sûrî were parastin di nav de jî gelê Kurd. Bêguman weke gelê Kurd jî xwedî mafekî rewa ye li ser vê xakê ku mafê xwe biparêze. Kengî gelê Kurd wê karibe mafê xwe biparêze? Dema ku hemû aliyên Kurdî yekîtiyeke netewî di nav aliyê Kurdî de hebe bi yek deng û yek helwestê li ser maseyê danûstandina bike. Pêwistî bi çi heye ku ew yekîtî pêk were? Her dem dengek bilind dibe rêzdar netewî. Ji zarokan bigire heta mezinan banga yekîtiya gelê Kurd dike. Gelo rola aliyê siyasî di vê yekê de çiqasî heye û çiqasî girîng e ku yekîtiya Kurdî were kirin ta ku mafê gelê Kurd were misogerkirin? Niha ji destpêkê ji bo suala şer yanî şer neyê kirin. Yekî ku bixwaze bê şer bike ew jî ê bike dewlet e. Û ê bixwaze parastina xwe bike û dîfaê hiqûqê xwe jî bike ew jî gel e. Gel zêdetir milê xwe yê hiqûqî pêk tînê. Netew jî zêdetir milê xwe yê qanûnî pêk tînin. Ama dewlet çi dike bi eqliyetekê nikaribe pirsgirêkê civakê ê netewa çareser bike, milê şer de çareser bike, wê demê pirsgirêk dibe pirsgirêkê dewletê. Dewlet pêwîst e di serî de milê xwe yê qanûnî, milê xwe yê hiqûqî, milê xwe yê destûrî demokratîk bike, ji bo nebe sebebekê her tim alozî di nava civakê de be. Hêza civakê têrê dike parastina xwe bike, hêza civakê têrê dike demokratîk bike, hêzê civakê têrê dike xwe birêxistin bike û taybet jin. Hêz tecrübê jin muazzam heye milê wî rêxistinî de, milê wî siyasî de, milê wî demokratîk de. Jin zêdetir baweriyê nava bi xwe dike. 14 sal bûye xwedî tecrübe. Tecrübe xwe hemû mila de. A li kêleka vê Kurd jî bûye xwedî tecrübeyek. Kurd tecrübê xwe yê muazzam parastinê û mafê xwe heye yanî. 6000 sal in e Kurd êrişekê li ser Kurda heye. Ji bo Kurda tune bikin nikarîbin Kurd tune bikirana. Bilakes Kurd xîlalê vê 52 salina da bûye xwedî aqilekî pir xurt. Aqilê Kurd derketiye pêş. Kurd bûye xwedî hêzekê hem felsefîk, felsefa Kurd çêbûye, îdeolojiya Kurda çêbûye, sîstemekê Kurd çêbûye. Parastinekê Kurda çêbûye û kanê bibe pêşengê bi vê eqilê Kurd ê nuh kanê bibe pêşengê hemî dewleta jî, pêşengtiya wê jî bike û berê di dîrokê de jî Kurdan di avakirina cumhuriyete de Kurd bûye xwedî rolekê pir mezin. Di cumhuriyeta Sûriye de jî, a Iraqê de jî, ê Îranê jî û ê Tirkiyê de jî û di dîna de jî û di împaratora de jî û di hemî ciya de Kurd pêşengtiyê wê kiriye, civak ji zilmê xelas kiriye bi civaka din re, bi hev re. Yanî hevgirtin çêkirine. Lê pêwîstiyê Kurda niha çi ye? Pêwîstiyê Kurda tiştê kêmasiyên ya de şerên li hemberî Kurda di qirnê bîsta de hatiye kirin, pêwîst nake di qirnê 21 de tekrar bibe. Pêwîstiyê Kurda niha, berjewendiyê Kurda berî hemû tiştî Berjewendiyê xwe civaka Kurd bê. Nasnama Kurdî siyasî bê. Yanî hemû milê belkî tenaqudê partiya hebin, îdeolojîk hebin. Dibê jî yanî. Fikrê te sosyalîst bê, fikrê min eşayîrî bê, fikrê îdin birjwazî bê, fikrê îdin netewî bê. Her yek yanî partî ne her partîk dixwaze di milekî de rolekî bilîze. Û ev gerek dike jî yanî Ne ne tiştekî bi yek partî bê. Di welatekî de yek partî jî nabe. Bila bir pir partî hebin. Ema her partîk jî rolekî xwe çî heye. Ev rolê vê partîna ku derê de xetmandinekî siyasî heye, civakî heye, aborî heye, yanî çi pirsgirêk heye ew partî kanê gurevekê bigirî ser xwe bêje ez ê vê gurevê bikim wek Kurd. Ji bona wê Kurd jî, ehzabên Kurdî jî, netewa Kurd jî yek tiştî de gereke hemû bibin yek. Yek hedefekî îstratejî. Di ku de ê bibin yek, hedefê me yê îstratejî yê sereke çi ye? Kurd e. Belê. Pirsgirêk qediya me Kurd e. Heger qediyê me yê Kurd yanî neyê çareserkirin di dimlî destûrên dewlete de jî û eynî wext pirsgirêkê me wek Kurd em pirsgirêkê xwe çareser nekin jî Wê demê pirsgirêkê Rojhilata Navîn, pirsgirêkê Sûriye, Iraqê, Îranê ê bibe pirsgirêkekê sedsala. Kurd jî ji şera xilas nabin û netew û dewletê din jî ê şera xilas nebin. Ji bona em karibin wek Kurd hebûna xwe qebûl bikin, hebûna me hebe, yanî em hebûna xwe zete qebûl dikin, yanî wek hebûna xwe bidine qebûlkirin, pêwîstiyê me bi hevgirtinekê heye û em ne dijberî hev bin. Tu jî kar bike yani bila partî dijî kar bikin bila PYD jî kar bikin. Belê. Yani hemû partî hev bin. Ne dijberê hev bin. Her kes kar bikin. Kî dibe hêz bila bibe hêz. Kî mam di xizmetê civakê de be. Ne di xizmetê siltê û desthilatdariyê de kî bibe desthilatdar, kî ku derê de bibe hêzek. Hedef ne ev e. Hedefa stratejî Kurdikê azad, welatekî azad, Netewekê azad û hebûna xwe em bidin qebûl kirin. Belê, belê rêzdar netewî yanî hevgirtina hemû aliyên siyasî çi fikir û çi îdeolojiya wî be lê armanca wî nê sereke doza gelê wî be. Doza gelê Kurd Belê em vê bipirsin rêzdar netewî te behsa jinan gelekî di nava axaftinê xwe dikir ji ber ku jin jî bi rastî berdêlên pir giranbuha di nava şoreşê de dane. Ji bo ku Sûriya pêşerojê Sûriyeke demokratîk be Pêwîst e hebûna hemû netewan û di nav de jî jin hebe. Dibe ku di nava rojên îro de pirsgirêka vê yekê hebe, neqebûlkirina jinan, hebûna jinan. Gelo hikûmeta heyî çiqasî ji bo hebûna jinan veqetandinek çêkiriye? Rola jinan di Sûrî de. Yekîtî û hevgirtina jinan çiqasî girîng e ta ku jin xwedî hebûn be di siberoja Sûrî de? Niha destûrekî Sûriyê were avakirin heger jin tê de tune be ew destûr binketî ye, ew destûr aloziyê ava bike. Ji bo ew destûrê tenê tê de zilam hebe, tê de jin tune be, ew destûr di binî de hilweşiyaye. Yanî ji hilweşînê re zemînê wê amade ye. Ji bona destûrekî demokratîk be ya de destûrekî pirsgirêkê civakî Sûriyê çareser bike. Yanî di destûr de tenê sîstemek nîne yek reng yanî yek al, yek reng, yek netew ev derbas bûye yanî pir cehalet di şûn mayî ye. Kesî niha vê qebûl dike tune. Bêje yek rengî û yek alê û yek zimanî, yek cins kes niha vê qebûl nake. Em di esrekî pir pêşketî de ne niha. Tu ji kê pirs bikî dibê azadiya jinê pêwîst e hebe, jin pêşengê civakê. Jin mezel pêşengê civakê ye û dike, kiriye, di dîrokê de jî kiriye, pêşengtiya civakê kiriye. Em heger vegerin dîrokê de, di dîrokê de demê Seyîdine Resûl jî, wê demê jî Seyîdine Xedîce ne li piş Resûl bû, kêlekî bû, bi hev re bû. Û ne tenê ew, Seyîdine Eyşe jî wisa bû. Pêşengtiya şer de dikir. Wê demê dînê Îslamê çawa bi van îtîraf dikir? Eger em ser dîn biaxivin. Em ser dîn biaxivin. Di dîna de dînê Mesîh de bigire, dînê Îslamê bigire, dînê Zerduşt bigire, heta zemanê Selaheddîn hemû jin ne li pêş wan bûn. Divê kir reclul ezîm û wera mer ezîm. Ne jin her zilamekî pêşketî û ezîm jinekî ezîm li pêş wî. Jinê ezîm ne li pêş wî bû. Tenişta hev bûn, kêleka hev bûn. Bi hev re kar dikirin. Ji bona wê jî nirîn bi hev re digirtin. Ji bona wê tecribe hene yanî jin di dîna de rol lîstiye maca di felsefê û di sîstemên demokratîk de jin çawa di vê esrê de jin çawa cihê xwe tê de negirê. Na ev hikûmeta giştî her rojê tesrîha kirê dide. Carna dibêje qewetê me yê eskerî ne hazir e jin di nav de. Ê kengî hazir bî? 5000 sal in em guhdarê vê zilama nadikin. Wek jin. 5000 sal me guhdarê we kir, xêrî şer me tiştek ji wan fehm nekir. Wek jin. Her şer bû, zehniyetekê sulta bû, desthilatdarî bû, înkarkirina civakê bû, înkarkirina jin bû. Ê te heta ku çû, dayê re tu ber hilweşînê çû, te dewlet jî û te civak jî û te hemû ber hilweşînê çû. A kêmasî di ku da bû? Em kêmasiyê tesbît bikine. Kêmasiyê Ev zihniyeta a heyî û her tim zerer dîtiye, her tim xesaret dîtiye û her tim hilweşiye û civak bi ser ketiye, yek jî sebebê hilweşandina wan neçareserkirina pirsgirêka jin e. Heger di em dibêjin ha qediyê welata heye, qediyê dewleta heye, qediyê meselen civaka û dîna heye, jin jî qediyek e. Ji bona wê Çawa qediyê Sûriyê mueqet ji xwe re dibînin neyê çareserkirin, qediyê welatekî dixwazin çareser bikin ya de qediyê Sûriyê ya de Sûriyê em çareser bikin, eynî wext pêwîst e qediyê jin jî were çareserkirin. Jin qediya jinê yanî pirsgirêka jinê ji a Sûriyê jî zehmettir e. Ji bona wê pêwîst e pirsgirêkê jin berî pirsgirêkê destûra Sûriyê were çareserkirin. Belê. Belê rêzdar Netewî ji ber rastî jî dema bernameya me pir kurt maye. Em pirsa xwe yî dawî ji te bikin. Tu dikarî dawiya pirsê de jî peyama xwe bide. Hûn wek Partiya Yekîtiya Demokratîk him jî wek Meclisa Jin ya Partiya Yekîtiya Demokratîk Plan û û wek bi projeyê ku we dane pêş xwe ji bo ku siberoja Sûrî bi rengekî demokrasî hemû gel û netew di nav de jin jî bi azadî aramî bijîn we çi dayiye pêşiya xwe û dikare dawî de peyama xwe yê dawî jî bêje. Na ême wek jin yek tekoşîna me yê werê kirin di distûrê Sûriyê de jin hebe. Heger jin di distûrê Sûriyê de mafê xwe hemû îrada wê tevayî di hundirê distûrê Sûriyê de çê nebe, wê demê jinê tekoşîna xwe bilindtir û xurttir bike û şoreşa xwe bike. Hemû jin. Ji bona wê yek ê pêwîst di distûrê Sûriyê de jin hebûna xwe hebe, ne ê xêra xwe bidin. Ev heqekî jinê ye. Jin di milê hiqûqî de, di milê qanûnî de, di milê wî siyasî de, di milê wî parastin de, di milê wî hemî de xwesertiya xwe ye. Xwesertiya jinê eynî wext ê di dimnî distûr de berpirsiyartiya xwe yê li hemberî distûr hebe. Ê wisa be, miqabil e. Ev yek tekoşîna me wek Meclîsa Jin PYD'ê Em ê tu cara qebûl nekin destûrekê bêjin. Belê. Destûrekê bêjin were çêkirin em wê destûrê niha de em dibêjin em wê destûrê qebûl nakin. Gereke hemû jin xwe bi rêxistin bikine bi hemî renga em ê çalakiyê xwe bikin. Em yek jin jî bimînin û em bi hezara jin bin jî em gereke vê tekoşînê bikin jin pêwîst e di hundirê destûrê Sûriyê de hebe. Yek ev. Ê din di dimnî destûrê Sûriyê de. Qadên wê civakî de, mesela ji perlemanê de bigire, ji heta hikûmetê wana di hemî qada de jin hebe. Jin gereke tê de cihê xwe bigire. Ji ber me got ev civaka ji jin û mêr pêk tê. Ev civaka tenê ji mêr pêk nayê. Eger dibêjin em ê hikûmetekî tenê mêr çêbikin, jin jî wê demê zanibê rêxistina xwe çawa bike, sîstemekî xwe li hemberî wê çawa pêş bixîne. Jinê jî zanibê xwe çawa bi rêxistin bike û hêza wê heye, hêzê wê îdeolojîk jî heye, rêxistinî jî heye, siyasî jî heye, tecrîbê wê parastin berê jî min gotiye hemî tişta ye ji bona wê jinê bike. Em wek meclîsê Na, zete rojevê me sereke ew in. Em jin hemû bibin cephekî jin hebê. Rêxistinekê jin hebê. Hemû jin em hevdi bigirin. Ereb bûye, Tirkmen bûye, Ermenî bûye, Suryan bûye, Şîî bûye, Elewî bûye, Sunnî bûye. Em netîcê em jin hemû êşa me yek e. Êşa me çi ye? Qediya me ye. Em gerek qadiya xwe di destûr de belî bikin ev jî em ê tekoşîn bikin rojev çê bikin. Ji hemî ciya de. Ji bona wê em na wek PYD jî zaten me hinek komxebat dest pê kiriye. Hinek rojev me belî kirine. Yani di teybet girêdayî bi destûra Sûriyê ye. Hemû mudiriyete de pêwîst e jin hebin. Sîstemê me yê hevserok em israr bikin. Sîstemê me hevserok gerek em pêş bixin. Ê niha nayêlin nayîbê bile. Ne yanî niha nav entegrasyonê de jin qebûl nakin. Çê navê jin di nav entegrasyonê de hebe. Navê çê navê jin bibe berpirsiyarê yekemîn. Di perlemanekê niha întîxab çê kirine di perlemanê de sê çar jin xistiniye dibe jin di meclîsê de ye. Pênc jinê û şeş bila 20 jin bin. Bila ji 210 bila 50 jin bê. Îrada jin temsîl nake. Belê yanî hebûna jinan di destûrê de û di berleman de û di sûrî de hebe. Perlemanê de hemî qada de. Belê. Di qadê leşkerî de bigire heya qadê siyasî heyanî qada civakî di hemî qada de jinê hebe. Belê. Heger jin nebe wê demê jinê jî tekoşîna xwe bike jinê xwe bi rêxistin bike û jinê nesekinê. Yanî çawa me hev qese sal me ber xwe da û em bûn xwedî hêzekê pir xurt û rojava dinyayê niha YPJ ye û YPJ xwe di dinyayê de qebûl kir. Eynî ê dîsa jî bibe rojava yekemîn rojava jî. Belê em ji wê hêvî dikin, em te spas dikin Rêzdar Netewî Xemgîn, Berdevka Partiya Yekîtiya Meclisa Partiya Yekîtiya Demokratîk ya Jin ji bo beşdariya te hem ji bo nerîn û nirxandinê te. Spas dikim ji bo we jî. Gelek spas ji bo te jî. Belê temaşevanên hêja, spas ji bo we ku we li me guhdar kir heta niha, heta xelekeke din, heta hefteyeke din. Bimînin di nav xêr û xweşiyê de. Her şad bin, şev baş.